Bo bexîla jî dê bêjîn evêd ku ser mal û ailêd xwe para nenifiqînin û diben hez û arezûyêd xwe yê şexsî bo sefre û siyahe û derkeftinêd xwe û hevalêd xwe gelek para mezêxîtin, belê du dînara nade tev jinka xwe û eyalê xwe bo tiştêd xwe yê pêtiviyêd malê ev parê hebê te sarif kirin belkî hemiyê li nefsa xwe sarif diketin. Rabbil Alemin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Kefe bil mer'i îthmen en yehbise ammen yemliku qutehu. Bes însaniye yê gunehkar bîtin yanî bes ev guneha hete hebîtin bes tu pê bêye ezabdan roja qiyametê ku tu ew malê Rabbil Alemînî daye te ku wacib e li ser te ser mal û ailê xwe binifiqînî Tu li ser wana vî malê hev bigirî û tu li ser wana nenifiqînî. Ev guneha hend ya mezin e besî hindê roja qeyametê tu pê bêye ezabdan. Bila însan xwe ji bexîliyê parêzîtin û bil muqabil xwe ji îsrafê jî parêzîtin. Hind malî nede tev eyalê xwe xaseten cihêla û para mişe bikete destî de ev eyalê xwe çîtin vî parê hevê ca helalî û heramî de hemiya de sarf ketin û û ji rêka rast derkevîtin û pê ser de biçîtin vî malê he. Herwesa sebebekî dî sebebê ku dibîte sebebê hindê jin û mêr jê ve jêk ve bin ew e zalam nezanîtin dê çawa teamilê û tewfîqê dê çawa guncînîtin navbeyna jinka xwe û herwesa mirovêd xwe nêzîkdayî babêd xwe xîşkêd xwe birayêd xwe. Gelek cara ji ber sebebê hind tedaxula jin û ya dayik û baba û xîşk û bira ser vê jinka hew navbeyna jiyana va jin û mêra de dibîte sebebê talaqdanê. Nabêjîtin pa da ez vê mişkîlê hel kem belkî harîkarê kiça xwe ye bêt mal li rînte xwarê û neçî dev dev zalamê he sera edna mişkîle mişkîleka basît û ne mişkîleka hindek û ev jinka he bête berdan. Yan gelek cara kabrayê hey di hind qedrî te dey bavêt xwe û dê welê ketin ku heqê jinka xwe bixotin. Rast e day bav gelek mezin in û vê tu heqê wana nexwî, heqê wana seriyê hemî tişta re bes bil muqabil çênebî tu heqê kesekî jî bixwî. Rebbil Alemîn bo te helal nekî ye tu ser heqê jinka xwe re ser heqê day bavêt xwe re tu heqê jinka xwe bixwî û tu pitir qedrî bideye day bavêt xwe û tu heqê jinka xwe ji bîr key. Û tu welê bikey ku ev dayîbavê te musayter bin ser jinka te û wekî xudamekê û xulamekê teamilê digel vê jinka he bikin. Ev jinka he ya tête nav vê mala he, jinka êk zalam ye, êk neferî ye. Bo jinkê çênabîtin şîv çend zalameka biketin û û guhê xwe bide te hemya û arezû û gotin û hemya têr ketin, nexêr. Zalam be, jinik bes ya êk zalam ye. Zalam dê emrî li jinka xwe ketin, di başiyê de dê gayê xwe detê ev jinka he. Emma ev jinka he feqîr bête di malekê de û ebda hemiya bîtin, xulama hemiya bîtin, xidama hemiya bîtin, xizmetkara hemiya bîtin, ev jinka he tehemilê naketin û dê dîmayekê serkêşî te talaq danê. Vêt însan tewfîqê biketin, guncî dîtin navbeyna daybabêd xwe û xîşk û birêd xwe û helwesa jinka xwe da nebîte sebebê hindê ku ev mala he jêk vebibîtin û û bibîte dîmahîkê sebebê talaqdanê. Helwesa gelek helwesa sebebekê dî sebebê talaqdanê û sebebê dîmahîkê ku behs kem ew e ku gelek zalam ji mal derkevîtin. Mal û eyalêd xwe îhmal ketin. Zalamê hey dihête mal, şûlê dê zivirî te ve piştîngî hema hinde cilkêd xwe bedil ketin serê xwe bişûtin û dê derkevî te ve ke ennema kes mal da çaverê vî kesê he naketin. Ev jinka hest pê dê heta êvar yê li çaverê te tu bêye jûr ve ne ku vêca wextê tu hatiye jûr jî def nerîn ye xwarê sohbetekê nekey û bi derkevî digel hevala bi derkevîye ji derve û mal û eyalêd xwe ji bîr key. Vêca çi ev ji bîr kirine hew derkeftine he bi cesedî hemiyê ve bîtin derkevîtin ev kesê he yan bi hizr û eqlê xwe ve dev jinka xwe nebîtin û serê wî ser mobaylê bîtin 24 saeta ke ennehu ekel mal neba çêtir bû ev jinka he daya bêhîvîtir bîtin yê tey dê hête mal û dê şûlê zivirî te ve û dê serê xwe danîte ser mobaylê heta çî det bin betaniyê ve nivîtin serê vî kesê he ser mobaylê narabîtin û ser enternetê û facebookê. Eva hejî ya xelet e dibîte sebebê meşakilê te zêde bibin û dîmahîkê ser pêşî te talaqdanê. Vêt însan van sebebê te evêd me gotî lê hişyar bîtin da sibehî dîmahîkeka xirab çevarê wî kesî neketin. Evan sebebê tu her dev xwe nehêlîn. Yan kesekî li dev hebin nesîhet kein van sebebê tel dev xwe nehêlîtin da jiyana wan berev talaqdanê û cudabînê neçîtin.